Sekreter Hüdaparê Adanayê Sacîd Pîşkîn ku 33 salî bû, bi Serokê Bajêr Salih Demîr re ji bo ku nimêja esrê bike diçe nav avahiya Hüdaparê Adanayê. Êrişkarê bi navê Ase jî li peywan dikeve avahiyê û dema ku li ser nimêja esrê ne her duyan bi kêrê birîndar dike. Lê Sacîd Pîşkîn li nexweşxaneyê canê xwe ji dest da bû. Serokê Giştiyê Hüdaparê ragihand ku ji partiyên siyasî yên çepkir heta yên rastkir û desthilatdariyê hemû partiyan dilnîgariya xwe ji bo êrişê ragihandiye û balê kişand ku her çi qas êriş dilêşî û dilnîgarî çêkiribe jî helwesta ku hatiye nîşandan cihê hêviyê peyda kiriye ku rê neyê dayîn êrişên wiha dubare bibin. Dixwazin ev bûyer çi be, esasî wî çi be, eslê wî çi be? Kê li pişt vê însanî hebe, em dixwazin ku avekî zelal û derxînin û bilez derxînin. Em li hêviyê ne. Ji do de ez bawer dikim yani ji siyasetmedaran ji siyaseta çap heta ê rast. Herkes xemgîniya xwe tîne zima sersaxiyê dixwaze. Eviya bi rastî ji awayekî ve hêviyên me geş dikin. Em bê înşallah gu ev bertek her daîm êrîş li kî rast bibe gu bê nîşandan belkî henekê dî gu niyeta wan êrîşê vî rengî bikar bînin belkî cesaret dawam bişke. Endam û rêveberên Hüdaparê beşdarên taziye û malbata Sacîd radgînin ku Sacîd kesekî ku kîwî nas kiribe jê razî bûye û tu wateyekî nadin vê êrişê. Valla biz teselliyi Allah'tan buluyoruz. Xwedayê dilovan rehma xwe lê bike û cihê wî bihişt be. Ew biçûkê me yazde xuşk û birayan bû. Du zarokên wî hene. İnşallah zarokên wî emanetî Xwedê û me ne. Em ê li emanetê wî Xwedî derkevin, da ku bi bextekî xweş jiyana xwe bijîn. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Salih Demir û Sacîd Pîşkîn ji bo ku nimêja esrê bikin li avahiya Hüdaparê ku niha li destê min ê rastê dimîne dikevin hundir û derî vekirî dihêlin. Ew êrişkar jî li pişt wan dikeve hundir û li ser nimêja esrê bi kêre êrişî wan dike. Salih Demir birîndar dibe û niha li nexweşxaneyê tedawî dibîne û Sacîd Pîşkîn jî ji ber dermên kêrê canê xwe ji dest dide. Rêveberên Hüdaparê û malbata Sacîd Pîşkîn jî radgînin ku divê piştê êrişê bêronî kirin û ev piştgiriya ku ji bo şermezarkirina vê bûyerê hatine ragihandin berdewam bike da ku bûyerên bi vî rengî çê nebin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Adana.